Salek beriya niha weke îroj Peymangeha Bilind Hunerê li bajarê Dêrikê hata vekirin û îrojî Salvegera Vekirina wê bi şahiyekê tê pîrozkirin. Di wê peymangehê de beşên sînema, şano û mûzîk bi beşên xwe yên cuda hene û xwendina wê jî bi zimanê Kurdî ye. Armanca serekeş vekirina vê peymangehê pêşxistin û geşkirina çanda Kurdî bû. Heta niha di wê peymangehê de 54 xwendekar dixwînin. Xwendina peymangehê 3 salin û dê piştî derçûnê jî bawirnameyên pisporiyê werin dayîn. Niha jî li bajarê Dêrikê yekemîn salvegera vekirina Peymangeha Bilind a Hunerê tê pîrozkirin.